Di nava van daxuyaniyên tund yên Amerîka, riştbûna Tirkiye û germatiya Rûsyayê li ser kirîna S-400 ji aliyê Tirkiye ve. Gelo ev çi sîstema Rûsyayê ye ku wisa Amerîka û NATO îstîvzas kirîne. Di demekê da ku beriya niha jî welatên NATOyê û hevbeşên wê ev sîstem kirîne. Werin em bi hev re bizanîn sîstemên beravaniyên diyariyên cîhanê çî janin? Patriotiya Amerîkî yan jî S-400 Rûsî. Tirkiye li destpêkê dixwast ku patriotê bikire. Lê weke ku Trump dibêje Barack Obamayê nihişt. Em bizanîn sîstema patriota Amerîkî çi ye? Sîstema beravaniyê ye ji erd bo esmanê. Ji sala 1982 ve ev sîsteme tê bikaranîn. Di yek demjimêr da dikare 2200 kilometran biçe. Hem wext 8 mûşekan davêje. Dikare hem wext di yek dem da 24 balafran bişûpîne. 38 dereceyan dikare bizifire. Balafir, helîkopter û mûşekan dike armanc. Li dema şerêkên davê li Tirkiye û İsraîl û Siûdiyê hate bicihkirin. Li hemberî mûşekên Scad yên Saddam Hüseynî serkeftî nebûye. S-400 Rûsî ku bi hemî taybetmendiyên xwe ve ji patriotê baştir e. Ji sala 2007 ve tê bikaranîn. Ji 600 kilometr dûr ve mûşek û balafiran dihese. Di yek saniyeyê da 4.8 kilometran bi lez diçe. Hem wext dikare heştê balafiran bike armanc. Her mûşekek dikare 400 kilometran biçe. Nirxê wê 2 milyar û 500 milyon doların. Her mûşekek 1.8 tonnan giran e. Baştirîn sîstema beravaniyê ye li gor ekonomîst ku li sala 2017 ev rapirsiye kiribû. Welatên ku S-400 kirîne Çîn, Hindistan, Siûdiye û niha Tirkiye dixwaze. Girêbesta di navbera Rûsya û Tirkiye da bi qasî 2 milyar û 500 milyon dolarên Amerîkiye ku beşek jê hatiye dayîn. Tirkiye S-400 di vê mehê da di tîrmehê da werdigire. Tirkiye dixwaze di heman demê da 100 balafirên F-35 jî bikire. Nirxê F-35 jî 9 milyar dolarên Amerîkî ne. F-35 projeyekê hevbeşê NATOyê ye û Tirkiye weke welatekê berhemhêner beşdar e. Balafira herî pêşketiya şera bê pîlot e. Zêdetir ji 18 ton bombeyan hev dikire. 306 dereceyan li derdora xwe dibîne. Ji bo rabûn û daketinê pêdiviya wê bi balafirgehê tune ye. NATO ji kirîna sîstema S-400 aliyê Tirkiye ve neraziye ji ber ku ji welatekî dikire ku dijminê wê ye. Amerîka jî ji vê yekê dilgiran e. Ji ber ku di girêbesta Mosko Enqere da hatiye ku Rûsya Tirkiye fêr dike çawa S-400 dirûst bike. NATO dibêje dê ku tên F-35 dê bikevine destê Rûsyayê da. Amerîka jî dibêje eger S-400 hatin kirîn F-35 tune ne. Ji ber vê yekê jî wan perwerdeya pîlotan li Amerîkayê rawistandiye. Amerîka gef kiriye ku de 42 pîlotên Tirkiye ji Arizonayê derbike. Çêkirina parçeyên F-35 li Tirkiye dê bêta rawistandin. Bi vê yekê jî dendamtiya Tirkiye ya ku di NATOyê da ye dê bibe rûjev. Amerîka gef jî kiriye ku de dûrpêçên leşkerî li ser Tirkiye bisepîne. Di vê demê da ya Rusya radestkirine, ya Tirkiye wergirtine, ya Amerîkayê qedexe û dûrpêçkirine